Xwîna bi destê we ve hûn dixwazin bi kê paqij bikin. PKKê ew derewa Xelîfanê bi çar destan hemêz kiriye. Ew hewlên PKKê tê wateya ku di destê wan da sermayeyek dî nemaye. Ev hêj li ser vê mijara ku bi dehan carî ew derew hatî îspat kirin jî wek benîştê dicûn. Rastiya ku tevgerek siyasî û rêberên wê ew qas bi derewan ve mijûl dibin hem eqliyeta wan û hem jî aslengiyên wan dide nîşandan. Rêberên kecekê bi dorê behsa Xelîfanê dikin. Bi rastî ev derew Mustafa Qaras û ew qaspêş ve biriye ku wî pêşmergeyên roj jî têkilî vî babetî kiriye. Qaras û got pêşmergeyên roj li gel malbatên xwe axivîne û gotine PKKê hatine Xelîfanê em ê wan bikujin. We dixuye ku Mustafa Qaras û dişkeftan de bêkar maye û bi temaşekirina rêzefilmên Tirkî xwe fêrî nivîsandina senaryoyên pûç û derew kiriye. Ji bo ku mirov jî vê senaryoya bêaqil û bawer bike pêdiviye ku hişmendiyê mirov pir kêm be. Hevseroka konseya rêveber a kecekê besê hozat jî ji Qaras û kêmtir nemaye. Ew jî bêyk û şerm û fedî bike heman derewê dubare dike. Hozat ji radyoya dengê welat re axivî got sedî not wendahiyên gerîla ji ber agahdariya pedekê çêbûne. Berdevkê pedekê Mehmûd Mihemed ragihan ku li Xelîfanê tüp hevçûn û teqet çênebûye. Tevî vê yekê jî PKKê esrar dike ku endamên wê bi destê pedekê hatine kuştin. Lêbelê heman PKK qala rêveberên xwe yên ku li herêmên dibin kontrola wan de hatine kuştin û rêveberên ku ji hêla PKK bi xwe ve hatine kuştin nake. Hozat dibêje PKK koordînata dide artêşa Tirk. Lêbelê sedî not û pêncî wendahiyên PKK li deverên ku gel lê tune tên encam dayîn. PKK we nake ku yek sivîl bikeve herêmên dibin kontrola wan da. Li aliya avaşîn, Metîna, Xakur ku xinêre qeyrên sivîl jî nahêlin bifirin. Lê hemû wendahî li vir têne dayîn. PKK bi noxteyên kontrolê nahêle kesekî sivîl bikeve deverên wan û bi salana nişteciyên herêmê nikarin herin gundên xwe. PKK herî zêde li vir wendahiyan dide. Em dipirsin, gelo PKK bi xwe gerîlayên li wir îxbar dike, ev şik û gumaneke mezin e. Artêşa Tirk çawa dizane ku di wesayîta ku li serê çiyayê garê tê lêxistin kîjan rêveber tê de heye. Li wê deverê ji bilî PKK kesekê dîntin e. Ne pêşmerge û ne jî kesekî sivîl. Wan navan PKK dide dijmin. Divê besê hoza derkeve pêş û bersiva wan pirsan bide. An jî besê hoza dikare ji bo me bêje gelo çima tenê fermandariya navendî û şervan dibine armancê wan êrişên Tirkan. An jî navên ku PKK giringiyê pê dide jiyana wan li bajar û deverên ewleda dibin garantiya hin dewlet û hêzan de ne. Tenê yên dibin lingan da diçin ewên yên ji bo pêwîstiyên rêveberiyê hatin û çoyînê dikin. Wesayît û motorsikletên ku li ser riyan, garê û qendîlê tên lêxistin, her wiha notên ragihandinê û kesên ku pêdiviyên rêveberan tînin û dibin bila besê hozat pêşiyê bersiva vê tiştê bide. An jî besê hozat bila behsa Salman Bozkir yanî Doktor Hüseyin bike. Doktor Hüseyin li ku hat kuştin? Li kampa Mahmur li ber dergehê îdarê ew li kela PKK ku nêzîkî 300 leşker û 250 personelên sivîl lê hene ango hemî îdare di destê PKK daye li rojê nîvro hatiye kuştin. Kê ew îxbar kir? Bêguman, îxbar û agahî ji hundirê PKK ji bo dijminî çûbûn. Mustafa Qaras û yê ku nikare rast û çepê xwe ji hev cuda bike, dibihîze ku pêşmergeyên roj bi malbatên xwe re bi rojavara da axivin û ew dibêjin em ê li Xelîfanê kemîn danin. Lê ker jî dê kena xwe bi vê derewa Qaras û bikin. Ey Qaras û, tu çima nizanî ew kadroyê te yê 45 sala xizmet kirî, an ku Heyder Varto yanî Engin Karaaslan li Qamişlo çawa hate gullebarangerin. Heyder Varto li navenda YPG li Qamişlo Suwarê Erebê dibe 25 deqe şûnda wesayîta û tê lêxistin. Kê ya da kê ev îxbar kir? Maneyên di hundirê YPG de ne. Heyder Varto îxbar kirî. Bêguman PKK bi xwe ev da kuştin. Qaras û tu pêşî derkeve û bersiva wê bide. Mustafa Qaras û tu dizanî ku heya niha li nava Amediyê û Duhokê yek gerîla jî nehatiye kuştin. Lê hevalên te her roj li Qamişlo, Mexmûr, Kobanê û herêmê dibin desthilatiya te de têne kuştin. Ma ew ne dibin kontrola we de ne? Çima tenê hedef tê girtin? Lê kerê kor jî dizane ku hûn wan hevalên xwe îxbar dikin.
Mustafa Qarasû pêşî bila derkeve û çîroka kuştina Alî Heydar Qaytan Fuat Dêrsin vebêje. Alî Heydar Qaytan kesekî damezrênlerên PKKê û hevalê Öcalaniyê yekemîn bû. Ji me re bêje Alî Heydar çawa mecbûr ma ku jiyana xwe ji dest bide. Ji me re bêje kawa çawa damezrênlerên partiya xwe Qaytan li ber lingan hişt. Ji me re bêje çima ew 2 salên hûnmirina Alî Heydar Qaytan diveşêrin û eşkere nakin. Bila PKKê pêşî derkeve û bibêje ew çima çeranûsa fermandarên xwe vedişêrin. Mînak bila ew axubeta endamên Konseya Fermandariya HPG sabrî başkele yanî Fehmî Şarratan eşkere bikin. Di 28 Gulana 2016 da li Herêma Metîlan li cihê ku sivîl lê tinin li vesayîtekê de hate kuştin. Li heman saetê artêşa Tirk got me sabrî başkele kuşt, kê fermandar sabrî başkele da kuştin. We çima sabrî îspat kir? Ew 5 sal derbas bûn, hûn çima kuştina sabrî îlan nakin? Qarasû we çima kadroyê PKK û fermandarê giştiyê hêzên asayişa Rojava ciwan Ereb kuşt û we xwest ciwan bi çî sirriyet û nepaniyan ve bimre. Bila PKK behsê bi dehan çîrokên înfazê hundur yên veşartî bike. Artêşa Tirk wekî tîma înfazê ya PKK kar dike. PKK kê destnîşan dike, Tirk wî dikujin. Hûn çima qala wan kesên ku me behs kirî nakin? Ka çima û çawa ew kes hatine kuştin? Ji ber ku PKK mirinê ku nikarîbe jê sûd werbigire rave nake. PKK jiyan û mirinên wan mirovan wek milkê xwe dibîne. Ger hewceyî pê hebe ew ê rave bikin. Navên wan kesan heya ku hewce bike dê nihênî bimînin. PKK kadroyên xwe dikuje û dide kuştin û li ser mirina wan sûd werdigire. Hurmeta wê ji miriyan re tune. Ew kesê mirî jî wekî pereyê berûkê dibîne ku wextê wê were ji bo xwe bikar bîne. Ew dibêje gerîlayên me li Xelîfanê ketine kemînê. Lê ew qala wan zarokên biçûk li çeperên şer ên li Zandora û warxelê çawa dane kuştinê nake. Ew zarokên hêj tifal di wan tunelên mirî de hatine hiştin. Bila PKK pêşî derkeve û ji gelê Kurd re çîrokên ciwanên ku şandiye ber mirinê û ciwanên ku kuştine vebêje. Rêberên PKK bi qasî dewleta Tirk bûne sedema mirina ciwanên Kurd. Destên wan bi xwîna ciwanên Kurd sor bûye. Niha jî PKK û rêberên wê dixwazin ku destên xwe yên bixwîn li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê PKK û pêşmerge û pêşmergeyên roj paqij bike. Kes destûrê nade vê yekî, ne mümkün e ku ew kesên destê wan bi xwîna ciwanên Kurd sorbûyî bikarîbin pêşerojekê ji Kurdan re ava bikin. Ew berûva jî zagonên xwezayê ye. Kesên wisa bêwijdan, bêexlaq, derewîn, xapînok, bi zanebûn dibin sedema mirina ciwanan tu carî bi ser nakevin. Yên mehsûmiyet û wefadarî ji desta wê her tiştî wenda bike. Lê hûn ê hesaba wê xwîna bi destê we ve hişk bûyî bidin.